باش خوندەکارên هێجا ez mam Sedûxwaz Şêxê bora me waneyeke nû ji waneyên felsefa amedayî sisê. Mijara me îro felsefeya ronakbûnî ye. Ji xwe me got felsefa vejînê di nava xwe de dibe di beş, felsefa Rönesansê û felsefa ronakbûnê. Felsefa Rönesansê me pavre giş şîrove kir, anan pavre digên felsefa ronakbûnê. Ji xwe ronakbûn felsefe di navbera sala hevdan û sala hîjdan derdikeve holê li Rojavayê Ewropa. Me got ronakbûn di navbera sala hevdan û sala hîjdan derdikevin li Rojavayê Ewropa û bandor dibe bê felsefa Rönesansê. Me got bandor dibe biçe felsefa Rönesansê. Ronakbûn ji xwe weke tevgereke siyasî, weke tevgerek tevgereke siyasî, civakî, çandî û felsefî. Weke tevgereke siyasî, civakî, çandî, felsefî derdikeve holê û sala hîjdan de ji xwe li pêş dikeve. Salan hîjdan de pêş dikeve. Me got ronakbûn sala hevdan heta hîjdan li Rojavayê Ewropayê derdikevin û bi Rönesansê bandor dibin. Me got weke tevgereke siyasî, civakî, çandî, felsefî derdikevin û sala hîjdan jî li pêş dikevin. Ji xwe ronakbûn bû weke bingeha gelek şoreşan. Bû bingeha gelek şoreşan, mîna şoreşa Fransî û Emerîkî. Me got dibe weke bingeha gelek şoreşan, weke mîna şoreşa Fransî û şoreşa a Emerîkî. Ji xwe felsefa a ronakbûnê bingeha xwe li ser hiş ava dikin. Bingeha xwe me got felsefa ronakbûnê bingeha xwe ser çi digirin? Ser li ser hiş digirin. Lêtirî xwe gelekî li ser çi dirakizîn? Li ser hiş disekinin. Ji ber godiriya hiş re mirov kare hemê kevneşopiyên ê berê derbas bin. Hemê kevneşopî derbas bike. Ya jî xwe jê rizgar bikin. Me got bingeha felsefa ronakbûnê çi yên? Hişî. Çima hişî? Ji ber godiriya hiş re mirov kare xwe ew kevneşopiyên berê xweşgişa rizgar bike û yan jî xweşgişa xelas bikin. Ji bo serastkirina jiyanê û civakê pêwîstî çi heye? Bi hiş heye. Ji bo serastkirina civak û jiyan pêwîstî me got çi heye? Bi hiş heye. Ji ber ku hiş ew kilîp yan jî ew mifteya gê mirov kare pê civakê û jiyanê tê serast bikin. Me got ji bo serastkirina civakê û jiyanê pêwîstiya me çi heye? Pêwîstiya me ji xwe bi hiş heye. Ji xwe ji bo ew pirsgirêkên û nizanbûna di nava civakê de belav bûye, rola herî giring da çi? Da hiş. Ji bo çi pirsgirêkên di nava civakê de berê de hebû û ew nizanbûna berê di nava civakê de hebû, rolek pir mezin da hiş. Ji bo diriya hiş re xwe ji vê nizanbûnê rizgar bikin. Ji xwe ev hişê hanê dijî çi derdikeve? Dijî hizrên olî derdikeve. Olî. Lêbirengekî zanistî. Me got ev hişê hanê hemberî çi derdikevin? Hemberî hizrê olî derdikevin û birengekî me got çi? Birengekî zanistî. Ji xwe ji bo bin siya hiş de felsefa pêş dikevin,
سر وێ 100 ساڵە هەنا دەبێژێ 100 ساڵە فەلسەفێ 100 ساڵە فەلسەفێ ji ber ku berî wêna di serdema navbîn de felsefek ji bin kontrola dêrê de bû. Çi hizrê heba divê dibin siya dêrê biha meşandin. Ji ber ku vê da serdema ronakbûnê de xwe bêtir spar hiş bolo bû weke 100 sala felsefê felsefek gelekî dibin siya wê re gelekî li pêş ketî. Weke em kan bêjin pêşengê felsefa ronakbûnê gelek pêşengê wêna hene ji xwe em kan bêjin gelek tiştê Rönesansê bi xwe anî çi bû vejînbûna me got ji tiştên Rönesansê bi xwe anî vejînbûna çi felsefê ji nû de. Yani felsefe ji nû de felsefe ji nû de ava dikin. Yani weke felsefa nû ji nû re tê avakirin ji bin siya dêrê derdikevin û bi rengekî azad tê hezirandin ji bo vê yekê felsefe em karin bêjin ji nû ve dibin siya ronakbûnê de tê avakirin. Felasifên ew feylesûfên 100 sala hevdan dixwest di rêya hiş re ji niv re dixwest di rêya hiş re heme gotin û têgîn ji niv re pênase bikin. Me got feylesûfên 100 sala hevdan dixwestin ji niv re weke felsefê ew pênasê wêna bibin gotinê wêna û têgînê wêna ji niv re gişî ji niv re pênase bikin. Ji xwe felsefa a ronakbûnê weke hiştperestî divê serdemê de derbas dibû û bandor dibe fîzîk û bîrkarî. Felsefa a wê demê a hiş gelekî çi bandor dibe? Bi fîzîk û bîrkarî gelekî bandor dibe. Ev felsefeya hanê piranî têgînê xwe û rêgezê xwe ji feylesûfên 100 sala hevdan digirin. 100 sala hevdan digire. Ji xwe feylesûfên herî ê sereke ê di wê demê de gelek feylesûf hene mîna Dîkart. Ew em kar bêjin feylesûfê herî balkêş di wê demê de Dîkart bû. Ji xwe Dîkart ji feylesûfên herî mezin di sedema ronakbûnê de bû tê naskirin bi bavê felsefa modern. Wek me got feylesûfekî pir mezin bû tê naskirin bi bavê felsefeya modern û dixwest felsefakê ya zanistekê ava bike rastiya wêna wek rastiya bîrkarî be. Dixwest felsefakê ava bike rastiya wê weke rastiya bîrkarî be. Me got feylesûfê herî mezin di wê demê de Dîkart bû tê naskirin bavê felsefa modern dixwest felsefakê ava bike rastiya wêna weke rastiya bîrkarî be. Ji xwe Dîkart ji feylesûfên gelekî wêrek bû. Ji feylesûfên wêrek bû. Ji ber ku felsefa xwe dida xuyakirin bê tirs û bê tiştekî yani hesabê ti kesî nedike timî felsefa xwe dida xuyakir bo feylesûfekî wêrek tê naskirin. Em karin bêjin di felsefa Dîkart ya rasyonalîzmê de di tarif ew dê alî giring hene. Yek jê mekanîk
و ئانالیتیک. مەگۆ دوێ دەمێدن دو ئالی هەنن میکانیک و ئانالیتیک و هەردوو جی بە هەفتۆرە تمام دکن، هەردوو بە هەفتۆرە هەفتوو تمام دکن. شخوا ئەم کارم بێژن بنگەها فەلسەفا دیکار شخوا بێتری خوا سەر چ سەکنن سەر کردەر سەکنن. بنگەها فەلسەفا دیکار بنگاوێکی کردەی گەلکی ڕۆلێ نادە بەراسەر. بێتری خوا سەر چ دراوەستە سەر کردە. ڕۆلە هەری سەرەکە دەدێ شخوا دەدێ کردە. فەلسەفا ئا دیکاش خۆت بن باندۆرا بیرکاری دەبووم وەک مەگوت بن باندۆرا بیرکاری بن باندۆرا بیرکارین و شێوازێن مەکانیک و ئانالیتیکێ بکارتانی. شێوازێن مەکانیک و ئانالیتیکێ مەگوت بکارتانین. دیکار شخوا وەکە پەت چ ڕێبازێ فەلسەفی خۆتێ دە ببن دیکار چ ڕێبازێ فەلسەفێ دە بکارتینە. چ ڕێبازێ ئێگە دیکار فەلسەفا خۆ پێیەکتانیش خۆ ڕێبازێ هەری سەرەکە جەم چ بوو؟ گۆمان بوو. گام بەگەرم فەلسەفا دیکار شخوا بێتری خۆ سەر گۆمانێ دراوەستن دیکار دەبێژم چه هەینە هەبێ ئەز ێ گۆمانێ پێ بکەم حەتا ئەز بگێم سەدی سەد ئەنو ئەف تشتێ هانێ ڕاست بێ. چ تشتێ دڕیا هێشر بگێمن هێش یانجی پێ حەسینێرە ئەز ێ گۆمانێ پێ بکەم و تایبەت ئا پێ حەسینێم ئەز ێ گۆمانێ پێ بکەم حەتا ئەستەکەس بکەم سەدی سەد ئەو تشتێ هانێ ڕاستم. شخوا دیکار دگەلک دەمەکێ گەلەکە درێژ دناوا گۆمانێ دمینێ حەتا دیگێ تشتێکی تەنێ گنکار گۆمانێ پێ بکە. ئەو تشت خۆ چیم؟ هزرم یا ژی کردە. دیکار دەبێ چیم؟ دەبێ دەما ئەز گۆمانێ دکم تێ واتایە چێ؟ ئەز دهێزرم. دەما ئەز گۆمانێ دکم تێ واتایە چێ؟ ئەز دهێزرم. دەبێ حتا ئەز گۆمانێ بکەم ئەنو ئەز گۆمانێ بکەم تێ واتەیە چێ؟ ئەز دهێزرم. وێ دەمێ دیگێ تشتێکی گەمەرۆ نکارە گۆمانێ تێت بکە ئەو تشت چییە؟ هزرم. ji bo wilo dibe çi dibe dema ez gomanê dikim ez hêzirim. Dema ez hêzirim wê demê jî xwe ez heme. Baya xwe ji gomanê dest pê dikin û digê rastiyekê ew rastiyanê çî cem me hêzirim. Ew tiştê gimero nikare gomanê pê bike. Ji bo wilo gotina wî na dibe çi dibe ez dihêzirim wê demê ez heme. Duwarê zanînê de دوارێ زانینێ وەک مە گوت دیکار بێتری خۆخوا دەستپێرە چی کردە و تو ڕۆلێ نادێ بەراسەر. دیکار دەبێ ji bo em bigên zanînê zanîn tenê serê mirov deyî. Ji ber gotbêjê mirov tê ser wê cîhanê û hêzir berê serî wî diheyî. Hêzir berê xwe di serê mirov de heyî. Kengî mirov digiye rastiyê dema hevkirin çêbe bi tiştê di serê mirov de û tiştê çi ji derve de. Tiştê di serê mirov de û tiştê ji dervî serê mirov. Em dubare bikin me got bêtirî xwe destpêre kirde û tê rolê pir nade beraser dibêjim dema mirov tê sar rûyê cîhanê hêzir berê di serî wî nad heyê yani zikmakî de fikir û hêzir di serî wî diheyê kengî mirov dige rastiyê dema got tiştê di serê mirov aynî wê na ji derve jî hebe. Yani mînak em bêjim hêzirê vê pênûsê serê min diheyî dema ev pênûs hebe wê demê rastiyê.
دما خدا از بیجم ام بیجم مثلا هست بکد فرم هزری وید سریم دهی لیج در وطنی ویدمی نراستم و بتایبت دیکار دبیجه تشتی بی جوان بگه زانیه کسی بی تشتی گشی راد بچی کرده ایم و رولا براسر ترولی ناده یا جوی رولی دکوجید بی حمد رو کرده ایم انا دوالیتیا جم دیکار شخوا فلسفه دیکار آوا بوی سر دوره گزان حد دوره گز تی کلید ناواتنه یعنی هفدو تمام دیگه و خود سپیرن هینن هم مادی و هم جی معنوی میناک ام بیجن گیان و لاش کرده و براسر پرچه و گشتی فیزیک و میتافیزیک وقت ما قلت سر دو آلیاتی آوا کرن هر دو علی تی کلیو آب هفدورتنی خود سپیرن سر ده هینان این مادی و معنوی و مینا گیان و لاش کرده و براسر پرچه و گشتی و فیزیک و میتافیزیک جبو ویه که دیکار باندورا خوال سر فیلسوفین پشتی خواه کرد هم فیلسوفین ماتریالیزمی و هم فیلسوفین ایدئالیزمی ما گو دیکار باندورا خوال سر فیلسوفین هم ماتریالیزمی کری و هم جی ایدئالیزمی دکم ما قلت فلسفه دیکات وقت معنی زمان سر بنگها آنالیتیک و مکانیک هاتیه آوا کرن و دریا ویره شیروفکره هینا دریا سیستم که مکانیکی دکم دریا سیستم که مکانیک ما قلت دکم تی سر اساس آوا به سر اساس چه گشتی پرچت کم پرچت کم شخوا دما وی گشتی بونه پرچت که وی تشتی هانه دوری چت خد دوری راستی آوید خم ما قلت هینا شیروفت که دریا سیستم که میکانیک ره و تی آواکن سر اساسه کیم پرچه کرنا چه پرچه کرنا گشتی دما وی گشتی پرچه دکه شخوا وینا دوری راستی آوی دخم فلسفه دیکار شخوا باندور کروک ما قلت الفيلسوفين پشتی خوا و فلسفه دیکار تفکیر دوی دیروک آوید تبی بنرخینه فلسفه گلکی خورته امکان بحثی فلسفه گلکی خورته لدما ام بين و فلسفه الجوري ايرو ام بنرخينن شوا قال لك رخنا لي هاتين كرن و هاتيه درباس كرن ما قلت قام فلسفه ديكار الجوري دما يبنرخينن فلسفاك راست فلسفاك دما خده ترب نافو دنگو و خوربو لقى ام بيجن جور روجا ايرو ام بين بنرخينن شوا كيماسيه وهن او فلسفه هاتيه درباس كرن جيلا قالك فيلسوفان بيرنجي ام فلسفه ديكار داوي دكن و بيره وانا يا داوي دكن حتى وانا يكدم و بمينت كيف خوشيدم